Serokê PKK Abdullah Öcalan di çarê Nîsana 1949 de li mala vê hewşê ji dayîk bû. Öcalan di 15 Sibata 1999 de hate desteserkirin. Ev 27 salan li zindana İmraliyê di hucreyeke 12 metre çargoşe de tê girtin. Başa Öcalan dema xwe ya di vê zindanê de çawa derbas dike? Ew biçire mijûl e. Jiyana wî hertim bi disiplînê ji xwarin vexwarin û razanê bikir hertim plansaziya wî ber wî lê alê razanê kem radize heme dema xwe ji bo şîrovekirinê, ji bo xandinê, ji bo analîzkirinê dixebitîne. Ana vêga ve bi seroka pora 5 heb kes li vederene. Plansaziya wan bêtir ev sal nîveke ji bo pêvajoya çareseriya demokratîk vediqetînin ser ve dixebitin, ser ve hevcîtîna dikin. 24 saata mı divê mesela Kurd a çavî çareser bikin. Mesela Kurd em bi çi rengî çareser bikin. Yani wekî digot tiştekî re meşguliyeta mitin ne? Hedefeka me heye mesela Kurd re ve xûnê dimeşe em çavî sekinan dibidin. Mesela Kurd demokratik alan da em çavî çareser bikin. Roj şev firojê malsevî rengî nego. Li ser daxwaza Öcalan xaniyê zarokatiya wî her çiqas navlê nehatibe kirin jî weke mûzexaneyek tê amadekirin. Li ve dere seroka potê damayê carna Birêz Cemîl Bayî hatiye, Birêz Kemal Pîr hatiye, gelek mirovên ana pêşengiya tevgera azadî kirin hatine ev xanî dîne. Jiyana seroka po ev e. Êdî cihê seroka po tê damayê xanî wî em dixwazin bi formatek di orijinalliğa ve biparêzin bi wî şeklê bira dîrokê da bimîne. Demê derbas bûyî di jiyana me de hewin. Me xaniyê me bi herûn me bi loq dikir. Cirin cirinê avê hewin me tê da bi tas tê da dikirinê me ava dixwar yani. Çira hew me hat dikir pifê dikir em şevreşkê de radiket. Em ê vî xanî biparêzine. Xaniyê tê de serok li vê hewşiya tê dunya em giya hatine dî. Ez bav kala da me da me em ê biparêzine. Abdullah Öcalan di 27 Sibata 2025 de bi nameyek pêvajoya aştiyê da dest pê kirin. Ji wê demê ve li ser statû û çarenivîsa Öcalan gelek nîqaş tê nekirin. Lê heta niha jî tu gaveke qanûnî û berbiçav nehatiye avêtin. Maşallah dekak, Rûdaw, gundê Amara Xelfetî.